Miherem Kûsa şîretkarê yasayî yê Serok Erkanê Supayê Tirkiya bê pîlangêrê kudetaya şeva borî li Tirkiya hate destnîşankirin. Li şeva borî 15 Temûzê pêkuleka kudetayê li Tirkiya ji layê beşek ji supayê wî welatî hate kirin û bi wê egerê nêzîkî 100 kesan hatine kuştin û pitirî 1500 kesan jî birîndar bûn. Ajansa Anadol ya Tirkî ji zarê ji derekê serbazî belav kir. Miherem Kûsa şîretkarê yasayî yê Serok Erkanên Supayê Tirkiya, pîlandanerê kudetayê ye û her êk jê Mihemed û Xezû Erkan Exîn û Doxan Doxal Uysal ku fermandeyên Supayê Tirkiya ne, piştevanên encamdana kudetayê bûn. Ji lê xwe ve Serokwezîrên Tirkiya ragihand bi egera kudetayê fermana li ser karladana 29 fermande û pênc generalên supayê hatiye dan û heta niha beşek ji wan xwe bi dest ve nedaye.